Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Ha, roj baş. Roj baş. Kompüter ji te re lazim e. Ee, he, kompüter ji me lazim e. Tu kompütereke çawa dixwazî? Tiştek baş be ya. Ew kompütera ber te pir baş e. Ava. E. Be welle. Welle. Çiqas e? Ew kompütereke modela nû ye. Gelekî baş e. Pentium 5. Çi 5? Pentium, Pentium. Allah Allah. 5 GB rema wê heye. Waa! Baş e, baş e, baş e. E fiyatê wî çi ye? Ez dibêm ev kompüter pir baş e ha. Ji Amerîkayê hatiye. Ji ku hatiye? Ji Amerîkayê hatiye, Amerîka. Riya xwe anda ki çawa bû hatiye Diyarbakirê ya? Na, me ji bo mişteriyên mîna te anî vê derê. Ah, mişteriyan mîna min. Ji bo mişteriyên mîna te ye ev kompüter. E spas, spas, spas. Kompütera baş ji bo mişteriyên baş. E lê xuya ye, xuya ye, xuya ye. Wellehî baş e. Ê fiyatê wî çi ye? Bi çi ye xalo? O performansa vê kompüterê jî pir baş e ha. Binere rengê wê spî û reş e. Xweşik e. Dîzayna wê modern e. Modern, modern. Ew dibêjin ya modern, modern. Kurdî çawa dibin? Modern yanî nûjen. Modern nûjen. Kompütereke nûjen e. Kuro kijan zimanî qez dikî? Min qet tiştek fehm nekir. Ev kurmancî ye, kurmancî. Kurmanciya modern dibêjin jê re. Pere, pere. Çiqas pere ez dixwazî? Wiya bibêje ji min re. Oh! Bi çi ye? Ev kompüter pir erzan e. Pir erzan e? Ee, pir erzan e. Pir erzan e. Erê wî? Ola ola. Ê fiyatê wî çi ye? Pir erzan e, ji bo te kompütereke wiha pir baş e. Hema bikire û bibe. Ê tamam. Çiqas dixwazî? Fiyat paha paha. Ya li tu li buhayê wê nepirsê. Li fiyetê wê nepirse. Ev kompütereke pir baş e. Kompütereke wiha hema mirov napirse û dibe. Ê tamam min fehm kir lê tu yê beleş bidî. Bine dîzayna wê çiqas xweşik e, Pentium 5, rema wê bilind, dîzayneke super, performans, înternet, e-mailan di yek carê de bişîne û bavêje. Xuya ye. Tamam. Bi çi ye? Wiya bêje, pere te te dim, ez ê bikirim. Erzan e lo, erzan e, neke derd ji xwe re. Çiqas e? 2500 dolar. Hî! Çiqas? 2500 dolar. Ev kompûter bi 2500 dolarî ye. Kompûter li Amerîka hatiye, ji Amerîka hatiye lê em li Amerîka ne. Dolar çi ye? Wereqe, wereqe, çiqas wereqe dike? Dik, dike 2500 dolar, dolar bi du, dike, dike 5000 wereqe. Wahah! Çiqas? 5000 wereqe. Yanî 2500 dolar. Lo gava mirov dibêje wereqe pir buha xuya dibe lê ne buha ye. Ne pir buha ye. Na, na, Nabe. na, na, ev kompîtur ne buha ye, pir erzan e. Kem ke, kem ke. Pere min tune, ez feqîr im, ez xwendekar im, tişt war nikarim bidim. Pir buha ye. Bise em bazar bikin. Bazar bikin. Tu ji ku yî? Ez ji Dersimê me. Tu ji Dersimê yî. He. Dersim welatê şêran e. Wellahî rast e, baş e. Kesên mîna te ji Dersimê kompîtureke baş layîqî wan e. Layîqê me ye? E, layîqî te ye. Ji bo te ji 2500 dolaran ez ê daxim 2450 dolar. Binere çiqas erzan e. Yani pe, penc. E. 2000 pence? Te anî 2000. Ji 2500 dolarî ez dikim 2450 dolar. Min ji bo te 50 dolar naxwazim yani. Ez ji bo te 50 dolar naxwazim. Te mala xwe şewna bi 50 dolar. Te her mala min ê. Na na nabe. Pir baha ye. Pir baha ye. Ka bise. Nikarim. Ne buha ye bira. Rast e baş e. Kompûterek baş e lê weqas pere min tune ne. Baş e. Ka bise ez ê ji bo te fiyetekî çêbikim. Tu xwendekar î? He, xwendekar im. Oo, tamam. Tu xwendekar î. Ê. Ez ji bo te 200 dolarê din dadixim. Ji bo te bila bibe 2250 dolar. Spas dikim lê disa jî nabe. Pir biha ye. Ev ne biha ye, pir erzan e. Na nikarim. Ana tu vê kompîturê naxwazî? Dixwazim çawa naxwazim? Ha. Yê viya naxwazim. Pir biha ye. Tu Kurd î? Çawa? Kurdim. Tamam, madem tu Kurd î ez 500 dolarê din dadixim ji bo te. 1750 dolar. Baş e. 1750 dolar. E. Gotina wî bile du saetan digire. Pir e, na. Ez na nikarim, nikarim. De Pir baş biha e. ye. Ji bo xatirê te, Bo xatirê camêrî, min. Erê. tu weke yekî gelekî jîr û zana xuya yî. E. Ji bo xatirê te ez 250 dolarên din jî dadixim. Bi 1500 dolarî. Binere, dike 3000 wereqe. Min ji te re 2000 wereqe daxist. Lê? Ê madem tu pirtûkên kurdî dixwînî, E. madem tu dinivîsînî, ji bo te ev kompîtur bi 1250 dolarî. Baş e. Binere pir erzan e. Nêvî nêvî daket. Na. Bixa bixa gotiye bêjî belaş e lê na. Nêtê te Belaş ya çawa tune. keko? Ji kesî re nebêje ha. Na na nabêjim nabêjim na. Aha ji bo xatirê te, tu lawikekî xweşikî, delalî, jîrî, zanayî, tu li muzîka kurdî guhdarî dikî, tu pirtûkên kurdî dixwînî, tu kurd î, tu ji Dersîmê yî. Ji bo xatirê te ev kompîtur bi 500 dolarî. Na. Disa nabû. Ê de baş e. Ka? 300 dolar. Çiqas dolar? 300 dolar. Vallahi xaw ji te re rastiyê bêjim. Ez xwendekar im. Binere. Min tune, he. 250 dolar. Heh. Vallahi bi dilgermî ser serê min î, ser çavê min î. Tamam e. Tamam e. Ne bibe? Min girt. Bibe. Bibe xaşî. Bibe. Çi bû? Xêr û xweşî be. Pîroz be ji te re. Bibine xaşî ez ê Bibe. bazdim. Bibe. Ez ê bazdim. Ez... Îroj em ê fêrî peyveke nû bibin. Gava ku mirov diçe dikanekê, mirov bixwaze ji xwe re tiştan bikire. Mirov pere dide, mirov tiştan dikire. Lê berî ku mirov pereyan bide û mirov tiştekî bikire, mirov li fiyetê wê, li buhayê wê dipirse. Ne wiha? Mirov dibêje ev bi çi ye? Ev bi çi ye? An jî ev bi çi qasî ye? Ev bi çi qasî ye? Îja di îngilîzî de jê re dibêjin how much is this? Much. How much? How much is this? Bi fransî jê re dibêjin combien ça coûte? Combien ça coûte? Bi kurmancî jî em ji bo vê yekê bi çi an jî bi çi qasî an jî bi çendî bi kar tînin. Çendî. Em dibêjin ev bi çi ye, ev bi çi qasî ye, ev bi çendî ye. Ev pirtûk bi çi ye? Ev pirtûk bi çi ye? Ev pirtûk pirtûk bi çi ye? çi qasî ye? Ew jî dibe. Ev pirtûk bi çi ye? Ev pirtûk bi çi qasî ye? Ev pirtûk bi çi qasî ye? An jî ev pirtûk bi çendî ye? Ev Ev pirtûk pirtûk bi çendî ye? çendî ye? Hingê mirov pereyê wê dibêje. Mirov dibêje ev pirtûk bi pênc wereqa ye. Ev pirtûk bi pênc wereqa ye. Ev pirtûk bi pênc wereqa ye. Gava ku pereyê wê pir be, mirov dibêje ev pirtûk buha ye. Ev pirtûk buha ye. Ev pirtûk pir buha ye. Belê, gava ku pereyê wê hindik be, mirov dibêje ev pirtûk erzan e. Ev pirtûk erzan e. Ev pirtûk erzan e. Erê, we fam kir? Belê. Belê. Tu muzîka çi guhdarî dikî? Kurdan, yê Şivan Perwer. Helbestan jê re dişînim. Tu li muzîka kurdî guhdarî dikî? Muzîka kurdî guhdarî dikim. Tu helbestan ji kê re dişînî? Ji Şivan Perwer re dişînim, Aynur re dişînim, Metin Kemal Kahraman re dişînim. Yê eşîrê min heye, Mikaîl Aslan ji we re dişînim. Hemûyan re jî. Ji min bawer nekî, telefona wan neke bipirse. Tu helbestan ji Mihemed Şêxo re jî dişînî? Mihemed, a tabî. Pir hozanek çêtir e. Hunermendekî mezin e. Jê pir hez dikim. Hevalek delal e. Helbestê te xwe, helbestê xwe tu ji wî re dişînî. Ê min ji te re got xalo tu min nebawerî. Mihemed Şêxo nemiriye. Wê Xweda jê rehma xwe jê ke. Kengî miriye? Mehmet Şoxo vaye 20 sal çêbû miriye, Xwedê ji te razî. Ê belkî kurê apê wî heye, navê wî jî Mehmet Şoxo ye. Ha, ê Navê wî tamam. girtiye. Ve ez ji Tamam. wî re dişînim lê yê Ma- berê min nas nekir. Madem tu stra, tu helbestên xwe ji bo stranên kurê apê Mehmet Şêxo dişînî. He. Ez ê ji bo te hinekî din jî daxim. Baş e. Baş e. Ev kompûtera xweşik, modern, bi dîzayneke super, Pentium 5, rema wê nizanim çend gîgabayt, mehaze nizanim 5000 û kapasîteya wê 500 gîgabayt cîh tê de heye. Ê. Tu dikarî li muzîkê guhdarî bikî, tu dikarî li vîdeoyan temaşe bikî, tu dikarî li ser înternetê ji xwe re bi tawla bilîzî û nizanim çi bilîzî û li televîzyonê temaşe bikî. Tu li televîzyonê temaşe dikî? Ê çawa nakim? Televîzyonê temaşe karê min e. Oo, tu dikarî li televîzyonê jî temaşe bikî. Ji Li bo ser xatirê kompîturê. te hemû li ser kompîturê. Tu Nan dizanî- man jî çê dike? Şşt, şşt. Tu dizanî? He. Tu dikarî bi vê kompîturê bi keçikan re sohbet jî bikî. Wah! Walay pir tiştek baş e. Ew ji bo te hemû keçikên vî bajarî peyda dike û ji wan re e-mailan dişîne. Xwe bi xwe. Xwe bi xwe. Wah! Tenê tu bibêjî bê tu keçikên çawa dixwazî. Çi tiştekî baş e birê min. Ji kesî re nebêje ha. Na na nabêjim nabêjim na. Aha ji bo xatirê te tu lawikekî xweşik î, delal î, jîr î, zana yî, tu li muzîka kurdî guhdarî dikî, tu pirtûkên kurdî dixwînî, tu kurd î, tu ji Dersîmê yî. Ji bo xatirê te ev kompîtur bi 500 dolarî. Na. Dîsa nabû. Dîsa buha ye. Te weqas got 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 min got niha qîza xwe jî dide min. Ne qîza xwe nedî min. Serok jî dibêjî kompîtur 500 çiqas te got çiqas? Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.